دستور بنێرن دەستورە سووری ئەمێنها ڤیدۆگرافیکێک مەژوەرە حاضر کردیە gelekî giring e baş bala xwe binê zehmet nebe ji sala 1920 heta 2012 çend destûrên Sûrî hebûne hevkarê me Loloxan ji beşê întêkê ev amade kiriye binêrin dewleta Sûriyê ji dema damezrandina xwe ve çend destûr jê re hatine danîn her destûrek jî li gora wê dema li gora dîroka wê li gora rewşa wê ya siyasî ya Sûrî li gora wê hatiye amade kirin yekemîn destûra Sûrî di sala 1920 da hatiye nivîsandin wê dema Melik Fêsel bû yani Melik Fêsel wê demê Sûriye hukm dikir 1920 ew destûr ji 148 madeyan pêk hatibû navê Sûriyê wê demê şanîşîna Sûrî bû yan jî memleket Sûriye Sûrî wê demê bi riya hukmraniyek yan jî hikûmeteke sivîl ya parlemanî dihate birêvebirin welatekî serbixwe bû bibînin navê Erebiyê tê de tune bû destûra din sala 1928 hate nivîsandin dema seroketiya Taceddîn Husenî bû ew destûr ji 115 madeyan pêk dihat di wê destûrê de jî Sûrî dîsa komareke parlemanî bû dîsa bi fermî navê Erebî li ser tune bû destûra din sala 1930 hate nivîsandin dîsa wê demê dema hukmraniyan ji hikûmet destê Taceddîn Husenî de bû ew destûr ji 116 madeyan pêk dihat Sûrî di wê destûrê de jî komareke parlemanî bû û li gora wê hate naskirin yani dîsa bi fermî navê Erebî li ser tune bû wê demê Sûrî ji aliyê Fransa ve dihate îdarekirin yani di bin dagîrkeriya Fransa de bû destûra din sala 1905 ew jî dema seroketiya Şükrî Quwetlî bû ji 166 madeyan destûra wê demê 1905 pêk dihat yekemîn car Sûrî navê Erebî dibe wê demê navê wê bûbû Komara Erebî ya Sûrî ya demokratîk wê demê navê demokratîk li ser bû yanî di destûra 1905 de ku ji 166 madeyan pêk dihat lê li ser hemû dokumentan navê yani navê Erebî li ser tune bû bi fermî navê Komara Erebî ya Sûrî ya demokratîk bû lê di pûlan da di mektuban da di nivîsandin û berqiyatan da navê Erebî li ser tune bû lê di destûrê de navê Erebî li ser hebû sîstema hukmranî wê demê dîsa parlemanî bû destûra 1973 di dema hukmraniya Hafizil Esed bavê serokê Sûriyê niha Beşar Esed de hate nivîsandin ew destûr ji 156 madeyan pêk hatibû navê wê êdî bi fermî bû Komara Erebî ya Sûrî yani Cumhuriyet Arabiye Es-Sûriye ji aliyê Hizba el-Ba'th tenê ve dihate birêvebirin Sûrî wê demê êdî dest pê kir wê demê bi fermî Sûrî bû welatekî Erebî û li ser hemû astan çû warê cibicîkirinê êdî navê Erebî kete hemû dokumentên danûstandinan yên fermî yên Sûrî sala 2012 da wî nivîsandina destûra Sûrî bû hema bêjin dûbarekirina destûra 1973 bû tenê tê de çend made hatine guhertin ew destûr jî ji 157 madeyan pêk hatibû navê Komarê di wê destûrê de jî bi fermî bû navê Komara Erebî ya Sûrî yani Cumhuriyet Arabiye Sûrî weke niha hesab bikin di hemû destûrên dewleta Sûrî de zimanê Erebî weke zimanê fermî hatiye destnîşankirin welatekî Erebiye beşek ji axa Erebiye ax û gelê Sûrî jî beşekin ji cîhana Erebî tê nasandin niha jî piştî derbasbûna 11 salan di ser krîz û şerê navxweyî Sûrî re êdî hikûmeta wî welatî bi tu awahî qebûl nake ku guhertinekê destûrê de çê bike qebûl nake ku navê Erebî ji ser Sûrî rabet ji destûrê derkeve beşekî mezin ji opozisyona Sûrî jî dixwazin navê el-Erebî bimîne pêkhateya duyem li Sûriyê Kurdin piştî Ereban Kurd tên Kurd dixwazin mafê wan di destûrê de were parastin lê heta niha ne opozisyon ne jî hikûmeta Sûrî qebûl nakin ku Kurd bibin neteweya duyem di destûra Sûrî de ev bû
من حس کرون بزانبن که سوری چند دستورین وی هبونه کنگی هاتیه نویساندن و نها روشا دستور چیه؟ جه دستور دور